Li vê benda ku ez li vê derê rawestiyame wek tê dîtin bi derbasbûna vê bendê gelê bajarê Serê Kaniyê bi dawî kirin ev zor û zehmetiyên ku ewqas sal jiyan kirin, ev bendewariyên ku ewqas sal li hêviya vegerê li vê bendê bi dawî bû piştî derbasbûna vê bendê, qutkirina vê bendê. Ez niha tam li dawiya yanî xeta sînûr ku di navbera Serê Kaniyê û bajarê Til Temirê me, berî vê bi çend deqa tevahî koçberên Serê Kaniyê em dibêjin gelê Serê Kaniyê piştî derbasbûna vê bendê êdî navê koçberî ser wan hat rakirin, derbasî bajarê Serê Kaniyê bû. Rasterast îro berî vê çend deqan hemî gelên ku îro navê wan ji aliyê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ve hatibûn qeydkirin û li gor wê jî yanî ev bû demeke dirêj amadebaşiyên gelekî mezin tê kirin da ku ev gel vegerin cih û warê xwe. Duh yanî piştî ku ji aliyê Rêveberê Asayîşê Siyamend Efrîn ve daxuyanî hat dayîn, duh hazirtiyên gelek mezin hatin kirin, amadebaşiyên gelek mezin hatin kirin û îro jî saet heştan de li bajar li gundewarên Tuwêne yanî wek tê naskirin ya girêdayê bajarê Hesekê gel li pêşiya kampê kampa Waş û Kanî rawestiyan kom bûn nêzî hejmara malbetên ku derbasî bajarê Serê Kaniyê bû navbera 410 malbetan wisa bû. Lê wek tê zanîn yanî bi taybet ev malbetên ku birê ketin lazim e hejmara wan 640 malbet bûna. Lê hin hene malbetên ku venegeriyan ji ber rewş û sedemên weke rewşa xizmetguzarî û madî û her wiha malbet hene rewşa wan ê madî û malên wan hemî xirab bûye ji ber vê yekê hin malbet venegeriyan lê malbetên ku vegeriyan nêzî 410 malbet bûn berê xwe dan bajarê Serê Kaniyê piştî piştî ji gundewarê Tuwêna berê xwe dan Til Temir, ji Til Temir niha berê xwe dan. Niha ev cihê ku ez tê me gundê Tuwîla tê naskirin. Ev gundê herî dawî ye ku di navbera yanî navbera Serê Kaniyê û bajarê Til Temir de Til Temir e yanî.